Wezareta Cenga Amerîka îro encamên rêkeftinê digel heft kompaniyên pêşengên jîriya destkir ragihand bi mebesta bikarînana jîriya destkir di karê nihêniyên wezaretê de. Wezareta Cenga Amerîka diyar kir ku ev rêkeftine guherîneka lezgîn e di bihêzkirina leşkerê Amerîka wekû hêzeka şerkir ku tê de jîriya destkir tê bikarînan. Her wiha şiyanên leşkerî yên Amerîka xurttir bikin. Wezareta Cenga Amerîka dibêjit ku li gor rêkeftinê ew dikarin berhemên jîriya destkird di nihênîtirîn karên supaya Amerîka de bikar bînin. Rojnama Financial Times di raportekê de dibêjit Îsraîl di şerê vê dawiyê de digel Îranê sîstemê berevaniya asmanî bo Îmaratê bicih kiriye di alîkariyê di parastina wî welatî ji hêrişên mûşek û dronên Îranê bike. Rojnama Berîtanî her wisa behsa sîstemê çavdêriya bi navê Spektroş kir ku bo Îmaratê hatiye berhevkirin. Ew sîsteme dronan bi dûriya 20 kîlometran diyar dike. Berpirsekî deverê gota Financial Times bi cihkirina vî sîstemî bihayê hevalbendiyê ye digel Îsraîlê. Wezîrê Derve yê Iraqê Fuad Hisên ragihand ku hevtayê wî yê Îranî Ebas Eraqçî peywendiyeke telefonî li gel wî kir û tê de her du aliyan pêşhatên dawiyê yên herêmê gotûbêj kirin. Wezîrê Derve yê Iraqê Fuad Hisên li ser platforma X'ê got ku Eraqçî dawîtirîn pêşhatên danûstandinan di navbera Amerîka û Îranê bo me aşkira kirin. Wezîrê Derve yê Iraqê rijdî li ser aramî û ewlehiya deverê kir û got, Me piştgiriya Iraqê ji bo pêvajoya danûstandin û giringî bi destxistina encamên erênî tekez kir ku dawiyê li nakokiyan bîne û aramiya herêmê zêdetir bike. Karbidestê Iraqê her wiha got, Welatê me piştgiriya çareseriyeke aştiyane dike û diyar kir, Iraqê ziyana here mezin ji vî şerî dîtiye. Saziya Neteweyên Yekgirtî ya taybet bi alîkariya koçberan dibêjit ku qeyrana Rojhilata Navîn bandoreke xirab ya mezin li ser hemû cîhanê kiriye. Ji ber şerê Rojhilata Navîn Ajansa Penaberan ya Neteweyên Yekgirtî dibêjit ku hinartina alîkariyan li sertaserî cîhanê zehmet bûye. Di daxuyaniyekê de Ajansa Nêvneteweyî diyar kir ku şer û aloziyan rêyên deryayî yên keştiyan girtine û ji ber vê çendê bihayê xwarinê û petrolê giran bûye û alîkarî direng digehne penaberan. Neteweyên Yekgirtî dibêjitin tevî aloziyan lê alîkariyên mirovanî berdewam in û heft û li heft welatên cuda embar hene û dikarin alîkariya yek milyon mirovan bi dem û dest bikin.